نابين سرقتين بارتي ديمقراطي كردستاني سوريا ام سرخوشية دستپێکێ ji Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya re dixwazin ji ber endamek bî ji destpêka jiyana xwe tevlî rêzê tevgera Kurdî bî. Ji ber ewilê jiyana xwe hemî nexweşî û kar û xebat û bizavê de ji ber doza Kurdayetiyê ji ber xebatê gelekî nexweşî û astengî ser astê aîlê ser astê binemalê bavê جاسم gelekî teebî bî ber xeta Kurdayetiyê de ber rêvaza berzaniyê nemir de. Her wiha em serxweşiyê ji hemî bi nemala Xwedê jê razî Mehmedê Hesû bavê Casım re dixwazin ew însanê hatî firşkirin bi rêvaza Kurdayetiyê ew însanê kar û xebat ji doza Kurdayetiyê re kirî. Ew însanê ji destpêka jiyana xwe tevlîn rêzên tevgera Kurdî bî her wiha gelekî çalakî û xebat û xizmet şoreşa intîfada 2004 de kir her wiha destpêka şoreşa 2011 gelekî cihê wî hebî nêv rêzê hevrêjên Kurdî de cihê wî hebî nêv tevgera Kurdî de cihê wî hebî nêv Encûmena Niştîmanî Kurdî de em carekî dî jê serxweşiyê ji xwe re jê ji we teva re dixwazin û ji binemala we re pêviya me ew e ew kurê wî ew birayên wî ew ehlê wî ew mirovê wî hemî li ser vê rêbaza pîroz bin. Vayê îro serê me bûa bilind e kurê wî biraziyê wî mirovên wî wê îro nêv rêzên leşkerê roj de kar û xebat û bizavê dikin. Carekî dî jê em sersaxiyê ji we hemya re dixwazin em bêjin cihê wî behişta berîn bê hezar rehmet lê bê El-Fatiha. ابو جاسم ji kîs partiya xwe destpêkê çû, ji kîs muhibînê xwe çû, ji kîs heval û dostê xwe çû, ne ji kîs malbatê tenê çû. Na wallah. Em carî spasiya we tev da dikin hûn teebîne, hûn hatine bermedê û hatine serdanê bidin me serê we jî sax bê ji kîs me çû, ji kîs we çû eveya cê sekineyê, cê spasiyê ye, cê em ji we bêjin saeta we tev da xweş be. Taban ji partiya wî re aktêt kar kir ew partiya Netew Partiya Kurdayetiyê bi navê eşîrê bi navê eşîra Koseka em ji Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya re dibêjin we texsîr nekir hatina we sersera û serçavayê hûn cê rêz û ihtirâmên û hûn cê qedirin û ev aîle û ev eşîr û ev malbat ew ê bimînin li ser vê rêbazê ew ê bimînin li ser vê rêbaza Kurdayetiyê ji ber ew riya û mafê milletên Kurd terkîye. û sersera û serçava hatine cardî jî em ji we re dibêjin teba xwe lê helal bikin we texsîr nekir gelkî spas.